28 sal in livînên normal û derkeftinê ji derve ji vê kiça Kurd a xudan pêdiviya taybet qut bûy. Destêt wê di bê hêz û şiyan in. Di hemî temenê xwe de Suzan li ser tanişteka xwe nivît. Lewra tenduristî û leşê wê roj bi rojê têk diçin. Lê mêşkê vê kiçê digel serdemê nûkeda xwedguncînît. Bêyî ku rojekê çûbîte qutabxanê, behremend û zimanzan û helbestvan e. Kurdistanê pêşmerge me, ez kurê vê axa te me, dê xwe kar kem wek dilêra, kevim pişt çeperên şêra. Suzan Ebdilhadî Newrûz ji dayibûya sala 1989 ye. Ew di sê salên destpêka zarokatiya xwe kiçeka normal bû, lê sir û seqema koça milyoniya sala 1991 ya xelkê Başûrê Kurdistanê ji bo Bakurê Kurdistanê û Tirkiya destûpiyên wê falincî kirin, ji wê rojê û heta nûke ji wî derdî dinalîtin. Ji ber wê behreya li dev Suzanê hey çi dirustkirina wênên sirûştî bît yan yêt ala û serkirdên kurdî bin û berdewam nivîsîna helbesta bi rêka van behreyên xwe şaye beşdariyê di şeş pîşangeha de biketin û li sala 2007 wekû lawa salê li ser astê Herêma Kurdistanê bihête hilbijartin. Ev xelate da min sala 2007 bû siyê 12. Em gelek bûn û herekî bera wî tiştek bû. Ne bi tenê resim yan jî stiran, mizî jî hebûn gelek yanî gelek katî de beşdarî kiribû. TV û laptop û mobayl û înternêt û ferhengê zimana amrazê serekî bûn ku Suzan bibîte kiçeka cuda û zimanzan. 29 عمري لهسه أنا ما طلعت ولا ما رحت إلى مدرسة، ما درست نهائي، بس أنا تعلمت اللغة بمتابعة التلفزيون والقاموسات وبطريقة أخواتي وأخواني الأكبر مني. Fewziya dayika wê jî 28 sal in sexbêriya wê diket, mandî nebûye ji xizmetkirina cegera xwe. Dare destê te sax be. Me jî harîkariya wê bike ku bi xwe xanina xwe birêve bibedin, lûxeta bizanît, axaftina bizanît, tê bigehîtin. Û heta vê gavê jî her ya miste'ide bû vê xwendinê û vê têgehiştinê. Hez ketim çi demê te bi bes bêje çi siwayê çi wesaîlê te hatine çûne nînin neçetim çi dem. Ha çev te be. Suzan Akinciya nahiya Dêrelûkê ya ser bi qeza Amêdiyê ve ye. Me dixwast bo nimûne bibînîn ka çawaniya derkevna Suzanê û wergirtina hewayê ji derve bo wê çawa ye û çi raman digehînît. Karon Elî Rûdaw, Dêrelûk.